Belê temaşevanên hêja her li ser mijara Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê û gefên hikûmeta Tirkiyeyê û herwiha opozisyona Sûriyê me mêvandariya çalakvan Arif Hebeş kiriye ku bi me re li stûdyo hazir bûye. Mamoste tu bi xêr hatî. Mamoste nûçeya derbasbûna hikûmeta hêzeke ji hikûmeta Tirkiyeyê Çemê Firat ji aliyê Meydan Ekbes gelo ew heta kişan radeyê ew nûçe rast e? Xwe bi xwe Çemê Reş e wê re dibêjin. Çemê Firat Çemê Reş e. Wala heta niha peywendiyê me hene ku li xortên wê gundî de tu tişt nîne ne. Îro îro yekşem bû yaliyê Tirka hemû seyran bûn. Tu muşkile nîne yanî. Xelk seyrana xwe bû. Li yaliyê Meydan Ekbesê hîç roda kul û rû nedayî. Yanî ew ew nûçeyê ku îro belav bûye ne rast e, dûrî dûrî rastiyê ye. Dûrî rastiyê û çemê xwe çemê reş yanî ne bi hewce derbas kirin û rêya berê heye. Ger yekê werin Meydan Ekbesê rêya berê heye û asan e pişa Tirka. Ji çemê reş ne hewce derbas kirin yanî. Asan ne welû jî xelk îro seyranê bû çi ji aliyê Efrînê û çi ji aliyê Tirka jî. Baş mamoste. Hêzeke ji hikûmeta Tirkiyê, hêzeke ji Tirkiyeyê li bingeheke li nêzîkî Çiyayê Berekat li ser sînorê Efrînê ku wek em zanin Idlib li ser sînorê Efrînê ye, li vir bingeheke leşkerî ava kir. Her wiha bi bi niyaz e, bi niyet e ku heşt bingehên din li Sûriyê ava bike. Gelo ew bingehê ku li li ser sînorê Efrînê li Çiyayê Berekat ava kiriye ji aliyê hikûmeta Tirkiyeyê, ew çi metirsiyê li ser bajarê Efrînê dirust dike? Xwe metirsiya li ser bajarê Efrînê ne bes ew ew ciyê Tirka ew kirî. Em zarok bûn ciyek li hember gundê me heye yê Tirka ye. Dîwar Tirkiye û çayê gewr em li wir dibêjin ew devera bêlan li wir digotin. Qaîdek Tirka li wir heye zû de ava kirine. Hemû gundê gundê de Efrînê û malê de Efrînê kanê jê temaşe kê. Derbasbûna Tirkiyê bi xwe Tirk dijmina dijminê Kurda ye naxwaze keyankî Kurdî li Mamoste mebesta min li çiyayê li çiyayê Berekat bingeheke ava kiriye. Çiyayê Berekat. Tirkiye wê derbasbûna xwe ji Efrîn ji wê mantiqê herêma bi zad çayê Berekat re gefa diçinê ji peyada re ji ber bercewendîn xwe hene dixutata bikê ser Rûsyayê û li Îranê û li rejême xwe Tirkiye ne hewcî derbazî Efrînê bê. Ev propaganda PYD çêdike ku Tirk derbas be û xelk kirî metirsiyê û zarokê 13 salî û 14 salî dibe leşkeriya neçar û xelkê daraî bo û xelk nikanî ji mala xwe derê. Tu çiqa hewala bikî bi xelkê Efrînê re biaxive kes nika bi te re biaxive. Ev propagandek PYD ji xwe re çêkirî ge bê wala Tirk hêrîşê Efrînê bike. Tirk ne bi hewce ye. Eg daha eke hêrîşê bike bi îtîfaqî derbas dibe. Li Cerablusê bi îtîfaqî derbas bûye. Li Idlibê bi îtîfaqî derbas bûye. Hêro Efrîn ne bi destê PYD. PYD hêro wek şagirteke li cem rejîma Sûriyê. PYD we eke çawa derfetkê bibîne Efrînê der dest bi dest rejîma Sûriyê de hêro derbasbûna Tirkiyê dike mane. Berjewendiya PYD îro ino Efrîn ya rejîmê bê. Di ev vê meşruat Rûsya û Îran û Tirk va dikin mana munxafî de. Kêmkirina asta şer. Ewa kêmkirina asta şer. PYD dixwaze bi wê rengî Efrînê teslîmî rejîmê bike. Yanî bi xwe PYD bi xwe ne nikanê hukmê Efrînê ku nake aslan. Ew bes wacihat e. Eger ne waciha ba kanî ba meselen li Qamişlo PYD dawey mu'temerê Soçî bû. Li Kobaniyê dawey mu'temerê Soçî bû. Mamosta em ê werin ser em ê werin ser vê mijarê. Lê niha hezar li gor ragihandinên rojnamevanî ku 1500 çekdar ji opozisyona Sûriyê xwe amade kirine êrîşî Efrînê bikin. Ew jî bi piştevaniya hikûmeta Tirkiyê ku li bajarê Idlibê dimînin. Gelo ev çi metirsiyê li ser Efrînê çêdike û rast eger heye ku êrîşek li ser Efrînê ji aliyê opozisyona Sûriyê bê kirin? Ku ragihîne ser hevpeymaniya opozisyona Sûriyê ev kara red kir. Encûmena Niştîmanî jî red kir ku ti agahî me ser vê 1500 nîye. Eger hin hêzên tundure Tirk dema wan dike wek çû dema DAIŞ dike û dema Nasra dike û li Cerablus û der ew kiryarên hene. Ew tiştekî taban em dijî wê tiştî ne û em hemû wê amade bin herin bergîriya ber Efrînê bikin. Lê bi xwe di wê di Idlibê bi xwe de hin kiryar hene di nav wê hêza li Idlibê hukum dike. Ewa Cebhet Nisra ye, Hereket Mamoste mebesta me ew jî Em ji gel wir û nav van de heye. Eniya El-Nusra eger heye Eniya Nusra êrîşekê li ser Efrînê pêk bîne. Agahî derbas dibin got teşwîşî çêdibe. Me peyde dixwaze tiştê xwe derbas ke bes. Bes tiştên ser erdê waqe dibin. Hiro di nav hêzê li Idlibê desthilat in, mişkile di nav wan de heye. Heway Idlibê û Rîf el-Heleb el-Xerbî û Rîf el-Heleb el-Cenûbî mişkile di nav wan de hene. Hereket Nûriddîn Zenkî û Heyet Tehrîr Şam rabûne hev de. Di nav wan de feyleq heye û quweteke ger bên feyleq ew ser Ixwan Mislimî ve mehsûb e, mişkile di nav wan de hene. Yanî hinek hene dijî derbasbûna Tirkiyê ne, hinek hene bi Tirkiyê re ne. Yanî mewdû dore me mewdûa Efrînê bi xwe yanî tehtîm ke elamî ser Efrînê heye. Ana PYD her tişkî dixwaze derdixîne. Hêro kes nika ji Efrînê yek peyvê ne bike û ne bîne der. Baş mamoste te wek te amaje pê kiriye ku hikûmeta Tirkiyeyê ne bi niyaz e ne bi nêt e ku derbasî Efrînê bibe. Lê Serokkomarê Tirkiyeyê di pêşiya parlemana xwe de ragihandibû ku piştî Idlibê mijara me bajarê Efrînê ye. Her wiha gelek berpirsên Tirkiyê dibêjin ji nav van de Cewad Gok ku ew jî berpirsekî mezin e di ledwaneke rojnamevên de ragihand ku mebesta Tirkiyê, hikûmeta Tirkiyê hêzên ku derbasî Idlibê bûne ne Idlib e ji ber ku bajarê Efrînê ye. Bi raya min ve ew gefê Tirkiyê ser Efrînê dibêje ew gefna davêje pkk. Çimkî PYD li Efrînê û Rojavayê Kurdistanê tevayî berjewendiyê pkk dimeşe. Ew Tirk dixwaze gefna bişîne ji pkk re, şerê pkk bike, dixwaze li ser Efrînê bike mertal ji xwe re û PYD wilo kirî. Rojava hemû kirî mertal ji xwe re ber berjewendiyê îdeolojiya pkk de. Belê. Ev gefê Tirk dibêjin, teban Tirk ne bi şerê derbaz Efrînê be, lenê me wek berê ji bo alem jî zanê bi tîfaqê neqeba wan û Rûsya wan û Îranê lenê bi fi'lî Rûsya li Efrînê heye. Îro Kefircenê em hemû zanin qaîde Rûsya li Kefircenê ava kirine belê. Kesin xelk dikevin hepsa û derdikevin astengiyê dibînin dibên kes nî bi farisî me re axivtî tehqîq me re kirine. Hin kesin hene berê di rejîmê de xizmet dikirin, xelkê hewna dînê li cadê de Efrînê li tehqîqat bi wan re hatî kirin. Yanê PYD û kesên çiyayê hatine wê li pkk ne. Kes nizane kî ne ji ewna Kurdê Tirkiyê ne, Kurdê kurê jî em nizanin. Yanê ew ne li Efrînê hukum dikin. Ew ku PYD, îdare zetî ev ma tu kes li Efrînê hukum nake. Efrîn bi şeklekî mafyawî tê hukumkirin. Baş. Wek tu dibêjî ku mebesta hikûmeta Tirkiyê PYD ye. Gelo PYD ne bi tenê li Efrînê heye, li Kobanê heye, li Cizîrê heye. Boçî bi tenê gefan li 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 PYD wek tu dibêjî li Efrînê dixwî? Tevî Efrîn mewqeyê wê stratejî ye, zanê ji Kurdan re çar parçeyê Kurdistanê re û ji Rojavayê Kurdistanê bi taybet yanê. Ew karê PYD li Efrînê dikirin xwest istifzaza Tirka çêke zanê. Ew teferuda PYD bi wa bi wa îdara xwe yî tund ser Efrînê nêşt tu yalî siyasî hebin, tu rêxrawên medenî hebin, tu rêxrawên dezgehê ragihandinê hebin. Hemû Efrîn kirî sindoqekê û sergirtiye. Tirk hesab dike û Kurd wed'ê Sûriyê xirab e. Sûriyê berû teqsîm dare, berû nîzamekî federalî dare. Ew metirsiya Tirkiyê ino Rojavayê Kurdistanê nebe yek xet û bigê behra spî. Yanî ji niha ji pêş de wa meşrueyê wê meşrueyê dixwaze biskînînê. Eger meşrueyek wilo çêbibe li Sûriyê. Yan teqsîm be yan bibe dewleteke îtîhadî federalî. PYD eger perjewendî wîn Kurdî hebana wê hevalê xwe çêkirana. Kobanê jî wilo kir PYD. Kobanê got ez bi tenê me. Kobanê sê rûbî Kobanê çû. Heya Îtîfaqa Duhokê daket, hêza Hevpeymaniya Navdewletî muşarekeyê pêşmerge çûn heya Kobanê vegerand. Halê Efrînê jî wilo ye. PYD dixwaze bila meksebekî pkk li Tirkiyê bibe, ne xema wê Rojavayê Kurdistanê hemû ye. Baş. Mamoste Cewad Gok ew jî wek me niha gotiye berpirsekî Tirkî ye. Bi aşkere û bi zelalî got ku em naxwazin sînaroya ku li Başûrê Kurdistanê dirust bûye careke din li Rojava dirust bibe. Û mebesta me wek çawa ji Dira Furat negihandina Kobanê bo Efrînê bû. Niha vê carê negihandina mebesta me ji operasyona Idlibê negihandina Efrînê bo Derya Spî ye. Gelo Efrîn, Derya Spî çend ji ve ji Efrînê ve dûr e? Û girîngiya Efrînê di çarparça Kurdistanê de çi ye? Tevî me got no stratejîya Efrînê gelek girîng e ji bo Kurdistanê. Bes ew mesela neqeba Efrînê û Kobanê bi xwe gundê min axir nuqte ye ji aliyê roj rojavayê Efrînê ve. Neqeba gundê me û tu bigînê awa derga Bêlangê em dibêjin. Di wir re tu bigînê het nezer teqrîben 30 kîlometre. Wek tu seyarê here teqrîben digê yanî saetek saet Yanî mamoste mebesta te ji dawîtirîn gund ji ser hudûdê Tirkiyê bo Derya Spî li dorî 30 kîlometre. 30 kîlometre ew ew e yanî gelek nêzîk e. Em ev rêya niha di Idlibê re diçe çimkî ewil rêya Idlibê re diçe ew jî gundê Kurdan e. Cebel Krad heye gelek ew rêya bil esil a Kurd ê Kurda ye. Yani ne Tirk werê ew Sûriyê ew der yek dewletek din. Xwe heta ber behrê Cebel Krad heye Selmayê gelek gundê bi Kurdî ne bi Kurdî diaxiftin me danûstandin bi ev re kirî hemû Kurd in yanî. Û Tirk jî her bînê dijmin yanê wek niha dijmin li Başûrê Kurdistanê jî Îran û Tirk û Bexda û Serokê Sûriyê Beşar el-Esed piştî şeş heft salan ku ji qeyrana Sûriyê derbas bûye ragihand ku bajarên wek wî bi nav kiriye bajarên ku Kurd lê belav dibin yani ne got bajarên Kurdî ku bajarên ku Kurd lê belav dibin carek din em ê vegerên bo xaka Sûriyê. Bo çî piştî ji sala 2011 piştî vê demê Piştî şeş heft salan me me hemû me dizanî ku destpêkê piştevaniya Kurdan dikir, digot Kurd heval dostê min e. Boçî piştî vê demê ev ev daxuyanî derket? Ma wela mamoste ji destpêkê de me digot Beşar Esed PYD ji xwe re kirî waciha pê şara Kurdî bitefînê ji bo şara Kurdî hemû re bî şoreşa Sûriyê û alîgirê şoreşê bûn ji Dêrikê heta Efrînê. PYD ji destpêkê de xizmeta rejîmê dabî û ti cara Beşar Esed PYD hêz nediye heyanî giwarê desthilat kir destê. PYD îbara an muesesak bî wek muesesa wî emn siyasî û emn eskerî û emn dewlê me giştarê dî kê hewna li Efrînê û li derê din yanî rêve dibin. Çawa teslîm û îstîlam çêbû. Hemû alemê dî û pêkenîk bû. Hêro PYD û ew Beşar Esed wêkê vê yanî vê muesesê re bî ji bir derkevt bi sahanî Em me di eleqatên xwe bi kesî re ava kiribin PYD wekû Amerîka na herbê ji ber Amerîka ve dike li Reqa û li Dêrizorê. Do bi çend roja Rûsya jî got heger tu bi a nîzamê neke tu dernekevî em ê we qesif bikin ji Hemîmîn de. Belê. Yanî PYD ji destpêkê de Kurd kirin mertal ber berjewendiyê pkk û. Yanî mamoste mebesta te piştî bi dawîanîna şerê DAIŞ'ê taybet li Reqayê û Dêrazorê Beşar el Esed û hikûmeta Sûriyeyê êrîşê êrîşî Kurdan bike ew eger heye? Ne mesele êrîşê yanî. Xwe wê tiştê teslîm kirî û tiştê xwe vegerînî yanî. Teslîm îstîlam bi tewaqî kirî yanî hemû çi pênûsek li kijan mektebê bê tewqî kirin ser nava teslîm birî wê vegerînî bi sehanî û heta niha rejîm ji nav Kurdan derbas nebûye. Yanî derneketiye. Qamişlo rejîm e. Li Dêrîkê kesên emin berê hebûn mewcûd in. Li Efrînê em hemû wan nas dikin hebûn. Ti kes jî neçû mala xwe. Yanî rejîm her heye di Efrînê de û li Kurdistana Rûsyê Baş mamoste. hemû de. Hikûmeta Rûsyê bang bo Kongreya Diyaloga Sûrî kir û tê de 33 partî û rêxistinên siyasî yên Sûrî vexwend. Tê de Encûmena Nîştimanî ya Kurd li Sûriyê hate vexwendin, her wiha Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, şaxê Qamişlo û Kobanê. Bo çî nûnerên ji Efrînê nehatin vexwendin? Wek kijan yanî Encûmena Nîştimanî Kurdî Ji aliyê ji aliyê her du Encûmena Nîştimanî ya Kurdî jî nehat vexwendin her wiha PYD jî nehat vexwendin. Kurdî temsîla Rojavayê Kurdistanê hemûyî dike. Eger nûner ji Dêrîkê bê an ji Efrînê bê ji Kobanê bê ew temsîla Kurdistana Sûrî hemû dike Rojava dike zanî. Belê. Ema PYD bi du nava diçe. Eva delîlek e, yanî bi xwe ser xwe îspat dike, ino Efrîn ez tê de ne desthilat im. Ez mucerred ecîrek im cem Îranê, cem Sûriye, îhtîmal cem Rûsya bê jî. Ne semhandine jê re kes ji ber Efrînê bihere. Wan jî ne semhandî ne ku PYD ku naxwest ew ku karîba, karîba belkî ew jî bikira ji bo ino. Xal pişa alemê bêje wela sek ez kanim sek cem min qanûnek çêkirî federaliyetê şemal û ez ji her mentiqakê dibim ji Efrînê ne bi destê PYD de ye ji Efrîn destê rejîmê de ye û agahîn teybat hene ku Efrîn Îran tê de hukum dike û kesên xadûr hene ku ku berjewendînê û meşrûekî dimeşînin xeter e kên ser Kurda hemî bê jî ne bes ser Efrînê. Baş mamoste pirsa min î dawî eger heye êrîşek çi ji aliyê Sûriyê çi ji aliyê opozisyonê çi ji aliyê hikûmeta Tirkiyê li ser Efrînê bi taybet bê kirin eger heye? Walayi mesela Sûriyê bûye ew yanî filmê action yanî tu nizanî çawa dibe zanî. Bes ya em dibên ino eger PYD rojekê ji roja bêje wela ez Kurd im wê lê ê vegerê gelek lêveger hene. Baş mamoste eger êrîş hate kirin hûn amade ne tu jî wek endam di Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê de hûn amade ne li gel PYD û Pêşmergeyên Roj daxil bin hûn amade ne bi pêk ve şerê dijminan bikin. Yanî texmîn ez dibêjim her kurdek li ku derê bê amade ye berîvanî ber bûste axa Kurdistanê li ku derê de. Û li gel PYD hûn amade ne? Li gel PYD eger diyar bike percendûyê kurdî ne em mustehid in niha biçin. Eger diyar bike no kurd e. Baş. Gelek spas bo çalakvan Arif Şêxê ku tu me re li stûdyo hazir bû gelek spas.